süreçten geçiyoruz. Tekçi rejimlerin Niha em di pêvajoyekê de dijîn ku hemû rejîmên tekparêz, mezhebî yên ku pêkhateyan tune dibînin û otorîterin yek bi yek xirab dibin. Li rojhilata navîn ku ev qas alozî û qeyran hene tişta herî girîng ew e ku mirov piralî be. Divê cudahî bêne qebûlkirin. Divê nasname û bawerî bi cudahiyên xwe li ser zemînekê wek hev bijîn. Birêz Öcalan vê dike. Dixwaze xelkê Amedê azad be û qeyyûm lê nebin. Koçerên Sêrtê ji bo ku bi nasnameya xwe bijîn Birêz Öcalan nexşereya azadiyê amade dike. Birêz Öcalan nexşereya aştî amade dike. Birêz Öcalan ji bo jiyaneke azad nexşereyekê amade dike. Tenê ji bo Kurdan jî ne. Ji bo hemû gelên ku li Tirkiyeyê dijîn vê nexşereyê amade dike. Birêz Öcalan dixwaze Kurd azad bin û bi awayekî azad bi zimanê xwe yê dayîkê biaxivin. Birêz Öcalan dibêje divê êdî qeyyûm li ser îradeya Kurdan neyên danîn.